Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Dema werzê xwendinê bi dûmahî kir têtin û dibîte werzê bêhnvedanê û havînê, dibînî gelek dayik û bab zarokên xwe firê dikene xolên jêk cuda yên kar û kiryarên ku rojane em li pêş çav dibînîn. Lê hindek xoliyên heyîn roj bo rojê berev zêdebûnê ne, ew jî yên fêrbûn û jiberkirina Qur'ana pîroz. Evrûke li Dihokê gelek komele, gelek rêkxiraw hene bi vê çenda henê radibin. Evrûke em dê berhev bînin li ahengekê ku çendîn diyarî dihêne belavkirin ser serkeftiyên êkê yên jêk cuda bo xwendina Qur'anê, xweşiya dengî bêjîn, bo layenê bijîn tecwîdê, dîsan jî jiberkirin. Em dê berhev bîn û pisyar jê keyn kanê boçî gelek xelk berev vê çenda henêtin, berev van xola çîtin ku xwendina Quranê berev baştir bizanin û ji ber bikin. Bîner bin ji bo vê xeleka taybet. Berîkane berîkana Quranê bû. Bi sê ciza ez elhemdulillah derketim serkeftiyê êkê bo ji berkirina Quranê. Carê wek gencek bîtin gelek dê bêjin ji berkirina Quranê ya bi zehmet e. Carê tu wek gencek te çi dem ji ber dikir û rêkê ji berkirina wê li dev te çawa nê bû? Bawer bike Seyda eger mirov bi xwe bikete xem înşallah ya bi zehmet nabît. Rast e her karekî bi zehmet e li ewilî bes mirov guhdanê biket guhdana qara ab min dikir gelek û piştî hingê min gelek cara guhdan dikir piştî hingê min ji girt û min ji ber digot baş bû ne ne. Weke bijîn dî guhê xwe de hindeka evên tu hejê dikî ka çi qar e çend careka dê tîkrar bîtin û piştî hingê dê bo te bi sanahî bîtin bo ji ber kirinê. Belê e. Çend careka teqrîben 10 cara 15 cara min guhê xwe dayê û min seht kire qarê î digot min jî seht kire mishefê piştî min seht kirê heta yanî piştî hingê dagirim. Da ji ber bêjim çend careka de careka dî tikrar kem tikrar kem tikrar kem teqrîben 10 cara 15 cara dayê te ji ber kir înşallah da sehil bî. Çend keyfe bi van cihêla têtin ev rokê hemî li vê pişikdarî kirî berîkanê ji ber kirina Quranê de fêrbûna Quranê de wek babek te çend keyf pê têt? Xwedê mamê me gelek keyf pê têt. Xwedê emrê wan dirêj ket û Xwedê Teala van her nav me zêde ket. Gelek keyfa min pê hate ma ez me vere nivêjêm berê xwe demê min jê ma rîniştine xwe re guhê xwe bideynê. Nê gelek gelek dilê min pê xweş e. Û Xwedê Teala hind û hindê dijî nacih ket. Mam gelek cara dan emir dê bêjin em Quranê nizanîn bîtin li demekî fêrbûn û xwendin û fêrbûn ya bi zehmet bûye pitir nûke guhê xwe didenê. Carê te çi namek heye bo cihêlan ku ev rûke hemî rêk bo wana divekirîne bo xwendinê bo jiberkirinê? Xweda elhamdulillah mam elme rêk divekirîne elhamdulillah. Harîkariyê bo heyn û evê bo heyn û gelek baş elhamdulillah. Gelek keyfa me pê têt. Gelek sax bî. Her sax bin inşallah. İnşallah Xwedê Teala me û vî şe'bî sitare ket. Van nexweşiya nav milletê me û cîranên me raket. Xwedê Teala vî dînî dilê me de ezîz ket. Ez yo duyê me. Jiberkirin bû yan çawa? Ne jiberkirin. Tamam. Gelekê dibêjin em bi zehmet în jiberkirin. Te çawa jiber kir? Gelek bi sanahî bû min jiberkirin. Te çi rêkê bikarîne? Ew dersa min dixwend roja duhê dê min jiber ke. Min her roj jiber dikir û berê nû geş min gelek hez xwendin û jiberkirina Quranê dikir. Û min xwendin û Quran her dik yanî bes hereket tecwîdê bû min piçek zehmet keftin bes nûke ez zanim yanî ehkam û çita pitir bû min jiberkirin jî bi sanahîtir lê têt û pitir jiberkirin bi sanahîkê ku mirov menewiyetê bigehîtin ez tê dikem jî elhemdulillah. Carê mal da kê gote te here yan Tu bi xwe çû? Xwe dayika min û xaleta min ew çûn yanî totne vêre berî min berî yanî totne cem'eya Cûdî berî me bes piştî hingî em hatîn dayikên me ne ji ber dikirin bes dixwendin bes me xwend ji ber kirin ew borîn jî ma wê du heyva heyv û nîva teqrîben min cizek ji ber kir nûke ez dest bi cizekî jî dikim înşallah. Xwedê berdewam bî? E înşallah bûya Xwedê heta xilas kim. Ya musir yanî xilas kê jî. E xilas kim înşallah min got vê salê jî 10 cizek ji ber kim. Û xwendin te gihandiye kî ve? Xwendin çime sê mutewesitê yanî sê senewiyê muedel not û heft. Xwendina min jî erebî ye ne ya kurdî ye. Erê wela înşallah. Gelek memnûn. Xêratin ser çava. Mihemed Tahir ma ne? Belê. Tu yê baş î? Elhamdulillah. Tamam. Mihemed Tahir tu rêza çendê hatî? Rezekî hatim. Bele. Bo xwendinê bo jiberkirinê bo çawa? Bo jiberkirinê. Jiberkirinê? Bele. Çend cize? Êk cize. Êk cize? Bele. Te çend wextî de jiber kir? Wa çend rojeka da anî zubahekî sa. Şeş zubaha anî şeş roja. Şeş roja. Bele teqrîben sa. Çi rêyekî te zîka wisa jiber kir cizek? Ol dest pê kirim dev Seydayê xwe xwend Seydayê Xelîl. Ez gelek spasiyê wî dikem. Gelek karî min kiriye wî jî. Ku bişte min xwend ya digeşt me vê diyem. Û kê gote te here vê berîkanê, here bijîn bo jiberkirinê? Li mal gote te, kê gote te? Walla hevalekî min destpêkî behsî kir. Bo min jî gotiye em here neverê, hingî çim çine ma. Belê bîneran dema bijîn hewa bîneriya NRT dikir teyva Remezana Pîroz de ku bernameyekê taybet li ser Qur'ana Pîroz hate pêşkêşkirin bo xweştirîn dengî ku ji bajêrê Duhokê du bêjîn genç êk ji wan bêjîn Ebdulqadir e ku bêjîn zarok e hêşta berev ji yê gencatî û sinêleyî yê çîtin û û kak Ehmed. Carê em destpêkî pîrozbahiya hewe dikîn. Dişa razî bira gel memnûn. Kak Ehmed carê boçî te pişikdarî di wî bernameyî de kir eger çi bûn? Bi rastî Ez bi xwe ji ewilîya xwe were min dest bi Quranê kirî heta nû ke elhemdulîllah ez hez ji berîkana dikim. Yanî berîkane hindî hebin taban tezcî e ji bo mirovî mirov xwe zîrektir lê biketin mirov mistewayê xwe bizanîtin beramberî yê dî ew ê mişarik ka çawa ye beşdariyê dikin. Mirov mistewayê xwe dizanîtin wekî dî jî yanî neşatê mirovî roj bi roj diyar dibîtin. Ka mirovî çend hêz heye ya ya dengî bigire ji dengî û heta xwendina dirist yanî taybetî vê berîkana henê hemî tişt hesab bûn weqf û îbtîda û tecwîdî yanî xwendina dirist lazim e hebit yanî dengxweşî bel hemî tişt hesab bû. Kak Ehmed pirsiyarek ez bikim. Dema tu hatiye nivîsîngeha Duhok têstî bikey bîdayetê, destpêkê. Carê hesta te çi bû, şiûra te çi bû tu dê pila çendê bi dest xwe veynî? Wellahî min ev misabeqa hendî ez çûyme exlebe bû ji berkirinê ez ê çûyim bes eva henê ferq bû eva hebû tîlawa xwendina misirî piçekê zehmettir e şiya dî min çi cara yanî hizira ewilî bi xwe nekiriye rastî bes piştî ez çûyme êrê şinîka min elhemdulillah min bi xwe mistewayê xwe zanî û elhemdulillah roj bi rojê mirov bi xwe dizanî mirov baştir e ji rojê çûyî ji ber hinde elhemdulillah vê gavê gelek baştir e ji berî nike. Şiûra te çi bû carê wekî tu te rêza êkê bi dest xwe ve înayî bijîn Li seranserî Herêma Kurdistanê çê bijîn cîhanê hemiyê NRT kenaleke dibîtin bînerekê zor heye. Li beramber vî bînerê zor hemiyê te rêzayekê bi dest xwe îna carê çend cihê keyfê bû? Wellahî gelek. Yanî nayê te wesifkirin. Ez bijime te ku bo min tiştekê wekî ecêbekê jî bo min hizira ewlî bi xwe nekiriye. Ji ber hindê şiûreka mezin bo min çêbû ku min hest bi xweşiyeke gele mezin kir bo vê çenda henê. Ebdulqadir, carê kê gote te pişikdariyê di vî bernameyê de bike? Serokê Komala Cudî Ebdulxaliq. Dema tu hatiye bijîn testî destpêkê, hesta te çi bû? Dihêye wergirtin, nahêye wergirtin? Borke min bor nedikir. Belê. Dema tu ji nivîsîngeha Duhok çûy ku tu wê wergirtî, êkem car te peywendî bi kê kir te gotê ez wergirtim? Dayika xwe. Belê gerek. Carê Ebdulqadir Tu çendkê pê keyfxweş bûyî ji pênca rêza êkê duwê heta pêncê tu yê pêncê derkeftî û bijîn du ji Duhokê bûn eve çend bû te xweş bû? Wala gelek bû min xweş bû min bawer nedikir dê duwê derkevim wala gelek baş bû. Yê pêncê. Pêncê derkevim. Abdulqadir te çi name heye bo gencêd me bo zaroka ku bijîn evê Quranê bixînin ji ber biken û karî pê biken? Rojim her kesekî ji bicî gotiye dest Quranê bike gelek baş e heta mezin bi dê fêrî gelek tişta bit Quranê de bû û bo dinya û axireta xwe jî gelek serfiraz bit û. Hindek gençiyên heyîn Pilên êkê bi dest xwe têxin li bernameyên televîzyonî, li ser astê herêmê, li ser astê Iraqê. Pêtiviye piştevaniyeka madî û manewî li van gencan bihête kirin. Ev e bibîte eger ku pitir hekî dibêjin hindek genç nava Duhokê de, Herêma Kurdistanê bi giştî de bihêne pêş ku xwedan hindek mewhîbe ne, hindek şiyan hene yên xwendina Quranê, ciwan xwendina wê, jiberkirina wê. Ji ber hindê pêtiviye Piştevaniyeka madî û manewî taybet li wan genca bihête kirin, ev ên rêzên êkê bi dest xwe têxin.